Kanaleke Amerîkî li ser zarê berpirsekî Amerîkî pilebilind ragihand ku Amerîka wê hindek hêzên xwe li Sûriyê bihêle, lê ta niha tu biryarên fermî ji aliyê Amerîka ve di vê derbarê de nehatine standin. Kanala NBC ya Amerîkî li ser zarê berpirsên xwe ragihand ku Amerîka wê hejmareke leşkerên xwe li Sûriyê bihêle, bi taybet li bingeha Tinif ya leşkerî. Lê ta niha rêveberiya Serokê Amerîka Donald Trump tu biryarên fermî di vê derbarê de nestandiye. Berpirsê navborî got wê li gel Şêwermendê Ewlehiya Netewî Amerîkî John Bolton seredana Îsraîlê bike, diyar kir ku tu demeke destnîşankirî ji bo vekişandina hêzên Amerîkî ji Sûriyê nîne. Berpirsê ku navê xwe eşkere nekiriye, pêşbênî kir ku Amerîka dikare gelek bingehên DAIŞ'ê li Sûriyê di demeke kurt de ji nav bibe û eşkere kir ku hindek hêzên wan yên ku wê werin vekişandin wê werin veguhestin ji bo Iraqê. Jêderê navborî tekez kir ku Amerîka dixwaze nerîna Îsraîlê di vê babetê de bizane beriya ku biryara xwe ya dawî derbarê mana hêzên xwe li bingeha El Tenif de bide. Biryara şêwermendê Serokê Amerîka ji bo ewlehiya netewî di seredana xwe de ji bo Îsraîlê, Serokwezîrên Îsraîlê Binyamîn Netanyahu û Serokê Hewalgiriya Îsraîlê bibîne, ji bo tekeziyê li ser wê yekê ku rêveberiya Serokê Amerîka Donald Trump hîn xwedan yek nerîn û helwest e beramberî hebûna Îranî di Sûriyê û deverê de bi giştî.